Ji bo em nas bikin em ê berê xwe bidin cem nûçegana xwe Sara Hesen li gel me amade ye. Sara dema te xweş be. Sara yanî rastî jî zarok di vê dema dawiyê de bi taybetî yê nexweşiyên talasîmyayê êdî gelekî zirarê dibînin. Yanî heta kîjan astê xelk berê xwe dane navenda Heyva Sor a Kurd li wê dekê xwîna xwe pêşkêş kirin. Belê Aras dem baş ji bo te û tevahî temaşevanên Ronahî TV. Rastî jî Aras ev bû demeke ku Heyva Sor bang dike, daxuyanî dide, li ser malperên resmî jî belav dike ku her kes berê xwe bide Nexweşxaneya Heyva Sor ya Telesîmya bi taybet ji ber nexweşiya telesîmya gelekî belav bûye hem jî telesîmya jî di nav zarokan de bi taybet çêbûye û hejmarekî gelekî mezin çêbûye. Yanî di vên demê dawî de ev çend rojên dawî belkî him ji aliyê Heyva Sor a Kurd daxuyaniyek hat dayîn ku her kes çi ji gelê Qamişlo be çi ji gelê din be yanî herêmê din be berê xwe bide nexweşxaneyê Heyva Sor cihê ku niha em lê ne bi taybet ji bo ku xwîn xwîna xwe bidin ji ber zarokên piranî ku li vir hazir in piranî xwîn ji wan re lazim e. Xwînê ku ji wan re lazim e ew bi xwe A îcabî û O îcab B îcabî ye. Ev xwînê ku niha lazim a niha jî belkî çend kesan jî ku ji mêvanê me re jî şandibûn ku yanî acil pêwîst e. Rastî jî Aras mijarekî gelekî em bêjin bi nav û deng bûye merseleya telesîmye lê ku em nas bikin mijarên wê nexweşiyê wê wê çawa werin dermankirin, dermanê wê hene tune ne, rojane belkî çiqas xwîn tên nayên wê çawa bi çiqas nexweş Derbasî vir nexweşxaneyê Heyva Sor dibe. Heyva Sor çawa bi wan re dibe alîkar? Niha mêvanek min re amade ye, Doktor Ehmed Hacî ku ew jî bi xwe bi vê mijarê re têkilî dike û eleqdar e. Mamse em te spas dikin ji bo vê derfetê û tu bêtir ji me re hin tişta şîrove bikî. Gelek spas. Serçave mamoste. Bi xêr hatina we dikin ser sera ser çava. Gelek spas. Rastî jî mamse ez dixwazim vê nas bikim niha ev telesîmiye bi taybet bûye çend roj bûye rojeva we yanî ev çend rojê wê? Bi rastî di dawiya 2023 de Heyva Sora Kurd nexweşxanak vekir taybet ji nexweşê pençeşêr û telasîmiya re. Heta ana nêzîktiya 450 nexweşê telasîmiya tên cem me nexweşxanê. Ev nexweşê henê her heftiyekê deh roj in, 15 roj in, piranî her 20 roja tên xwînê distînin, tên tehalîla cem me çêdikin. Niha evên ku tên xwînê distînin zarok bi taybet yanî rastî jî nexweşiyekî rojane ye belkî dayîm bi nexweşa re dimîne. Hûn nexweşiya wan çawa derman dikin? Meselen bi çi rêbazî? Tiştê ku derfetê ku dest we de hene çi ne? Nexweşê telasîmya destpêka ku çêdibe di emrê şeş meha de dê û bav iktişaf dikin ev zaroka hinê nexweş e. Teba nexweşiya telasîmya wîrasê diriya dê û bav ditê zaroka. Dema ku zanîbin nexweş in li vê de em bêjin merheleya îlacî. Merhela îlacî emelî hene diba kin wa zer'a neqî azim. Lê mixabin ev emelî henê li cem Sûrî tune û teklîfa madî gelekî buha ye. Teklîfa madî zêdetirî 200,000 dolarî ye û serê 50% ya wê baş bibe ya yê baş nabe. Ê dema ku teklîfa madî umûrê wilo tune bin dibe hela diduwa. Hela diduwa ku her demekê werin xwînê bidênê her heta ku jiyana yî berdewamî dike. Emrî bikî 30 salî, 40 salî, 50 salî her heftîkê deh roja 15 roja divê gerek wer xwînê bistîne. Niha gorî ku hûn rojane pê re dimînin, çiqas xwîn ji wan re pêwîst e heya û xwîna wan timî were guhertin û dermanên pêwîst çi ne? Bi rastî em bêjin gor rewşa rê dimînin, gor rewşa jer ve dimîne. Carna 30 nexweş tên cem me, carna 40 nexweş di rojê de tên cem me. Lê mixabin em nekarin textiya vî ededa hinê bikin ji kîsê xwînê. Em bêjin bengek xwîn, bengek dem resmî li Qamişlê tune heta ku alîkariya me bi kîsê xwînê bike. Em alîkariyê xwînê dikin. Diriya xêrxwaza de, diriya rûperiya înternetê de, diriya banga de em dibêjin werin teberû bikin va zarok hene nexweş hene bi hacetî xwînê ne. Piraniya cara gor derfetê em karî bine me lêkariyê dikin lê mixabin hinek tişt hene ne destê me de ne. Ana do gelek nexweş hatin nîzîktiya pênc zaroka vegiriyan malê xwe xwîn nebirin. Me diriya rûperiya înternetê daxistin ama me nikarîbûm textiya ev qaskî bikin ji hejmarê nexweşa ji xwînê. Niha gorî ku te got jî ev nexweşiyê ku telasemiyê bi taybet tiştê jê re pêwîst çi ne? Hûn ji kê daxwaz dikin ku bare bibin alîkar? Ji ber rastî jî nexweşiyekî ku tim û daîm divê mialicê wê dewam bike yanî ne rojek û mehek yanî em bêjin emrek e. Hûn daxwaza we çi ye ji kê ye? Nexweşê telasemiyê ne bes xwîn jê lazim e. Wextê xwînê distîne hesin di laşî yî zêde dibe. Ew hesinê henê dema ku ji laşî dernekeve tedêl dilî yî dike, tedêl kezebayî dike, tedêl gurçikî yî dike. Deriya wî hesinê di henê de karî jiyana xwe ji dest bide. Mero mecbûr e dermana bidê ji bo wî hesinê zêde ji laşî derxe. Ew ev dermanê henê heb hene û derzî hene. Lê mixabin heb buha ne. Îhtîmal elba hebê dermana bigihê nîzîktiya 400 dolarî. Em nikarin textiya wilo bikin. Leno ne carekî û du cara sê cara wê bistîne. Heta ku jiyana xwe berdewamî dike wê va heba bistîne. Em gelek cara kerîbin alîkariyê dikin diriya xelkê xêrxwazê, diriya heyva sora kurdê em derziya didin wan. Ema hejmarê derziya jî îstimal dikin îhtîmal di heftîkê de 50 derzî nexweş îstimal bike, îhtîmal di heftîkê de 100 derzî nexweş îstimal bike. Gor rewşa yî dimîne. Heta ana me gelek hewldanê xwe kirin, me gelek hevdîtin kirin. Lê mixabin ti rêxistinek navnetewî, ti rêxistinek resmî, ti sazîk resmî kes ti alîkarî nedayî nexweşxanê. Tenê heyva sora kurd raşî barê nexweşxanê gişî. Yanî rastî jî tişekî gelekî balkêş e. Niha dermanê ku hûn tînin bi taybet li Sûriyê heye yan derve peyda dibe çawa ye? Na, derman heye lê gor imkaniyetê xwe em dermana tînin. Gelek gelek cara jî em bêjin imkanî cemê jî gelek kêm peyde dibe. Bîma ino bes heyva sor raşiyê barê nexweşxanê. Tenê ne ino bi derman in. Tehalîl cem me hene, kîsê xwînê cem me hene, tehalîl li selamê dibakin wa, tehalîl li laşê wa de çêdibin doktor. Ev hemî tiştê henê heyva sora kurd Tenê raşî barê na û bi rengekî belaş bê pere alîkariyê dide van nexweşê henê. Ez ê pirsa dawî bikim bi kurtayî. Niha çiqas xwîn ji we re lazim e ji bo xwînê zarokên din jî werine guhertin? Rojane gerek ji 30 heta 50 kesî were ku xwînê bide. Teban tên xwînê didin ema carekê tenê tên. Em ê ana dirya rûperiyan tenê de daxin xwîn ji me lazim e. Wê werin bidin lê mixabin nema tên. Em me vê carê qedand teyb sibe, di sibe û rojê din. Nexweşê ne nexweş Xelkê ku xwînê bide, dema ku selîm bi ti nexweşî pêr tune bin, emrî îna ji 18 salî heta 60 salî, divê wezna îna zêdî 55 kîlo be, ti nexweşî pêr tune bin, kar her çar meha heta pênc meha were carê kîsek xwîn bide. Belê gelek spas. Înşela ev mersele êdî çareser bê. Êdî hinek kesên ku niha li me jî temaşe dikin bore bibin alîkar em vê hêvî dikin. Silametî be ji bo nexweş e û destê we jî sax be. Spas ji bo we jî we êş û derdê vê xelkê hûn derdixin. Spas ji we mamoste. Her hebî. Belê Aras bi vî awayî belkî doktor jî daxuyanî kirin tiştê lazim yanî rastî jî niha aciz jî pêwîst e xwîn bi taybet ê a îcabî û b îcabî ev pêwîst e ku niha jî gelek kes berê xwe bidin nexweşxaneya telesîmiyê ya Heyva Sor ê ku li nêzîkî Sînaa ye ku li wir rastî jî xwîna xwe bidin. Belkî em diriya malper û rûperên ku bi nav û deng bin jî hinek alîkar bin bi Heyva Sor re rastî jî belkî derfetê ku dest wan de gelek hewldan dikin ku bi nexweşa re bibin alîkar. Belkî hejmara nexweşa jî got belkî zêdeyî 400 kesî ne, zêdeyî 450 ne jî ji bo wê ev kesana divê rojane mialeceyê xwe bikin, him xwînê wan were guhertin, him derzî û derman ji wan re were dayîn. Lê mixabin heta niha dermanê ku ji wan re tê dayîn kêm e, peyda nabe, ji bo wê jî ji ber derfet û îmkanî kêm e. Ji bo wê ewna jî hêvî dikin ku her kes bi wan re bibe alîkar, ji ber xelk rastî jî xelk destê wan de tune ye ku bêtir pêşkêş bikin. Ji bo wê ev nexweşiya nexweşxaneyek ku heyva sor vekiriye yanî bê îmkanî yanî tiştekî ji xelkê nagire. Bi vî awayî bi xelkê re dibe alîkar tiştê pêwîst û tiştê ku ew nadikarin. Meriv dikare bi giştî vê jî bêje ku her kesê ku li me temaşe dikin acil xwe bigihînin û bi heyva sor re bibin alîkar. Belê. Sara ji xwe te jî de cihê wê destnîşan kir. Gelekî spas ji bo va agahiya. Cihê wê niha temaşevanê me jî li te guhdar kirin. Li Sînaayê li bajarê Qamişlo nexweşxaneya Telasimya ya Heyva Sor a Kurd dikarin li wir beşdar bibin. Li wê dekê êdî xwîna xwe pêşkêş bikin ji bona kê zarokên nexweş. Gelekî spas ji bona kê te her wiha em spasiya mêvanê te jî dikin Stara li ser beşdarbûna wî û parvekirina van agahiyên han di derbarê vê nexweşiyê de gelek spas Sara.